Türkiye dibêje rejima Sûriyê bela xwe difroje hêzên wan yên li Sûriyê û gefan li wan dixwe û dibêje ew li wan nabûre û dê sînorekî ji wan re deyne. Mewlûd Çawîş oğlo Wezîrê Derveyê Tirkiyê di bersiva armanckirina çekdarên rejima Esed de ji xala dihan ya çavdêriyê ya hêzên Tirkiye li Sûriyê lê dwanekê de ragihand, êdî Tirkiye nema dikare dijatiya rejima Sûriyê ji hêzên Tirkiye yên li Sûriyê re qebûl bike û ew yek lê dijî rêkeftina Idlibê ye ku wan bi Rûsyayê re encam dabû. Oğlo serbar kir ku rejima Sûriyê bela xwe difroşe çekdarên wan yên li Sûriyê û ew li rejimê nabûrin û dê sînorekî ji wan re deynin û divê her kes û alî sînorê xwe nas bikin. Jariyê xwe ve Wezareta Beravaniyê Tirkiye roja yekşemê eşkere kirbû ku çekdarên rejimê yên li Tilbazan li xala nihan ya li devera bêçek li Idlibê bi top û moşekên hawin armanckirine û zirarên madî jî encam dane. Hevdemî ku hêzên Tirkiye jî yekser bersiva wan êrîşan dan. Roja pênşemba bûrî jî Wezareta Beravaniyê Tirkiye armanckirina hêzên xwe li xala dihan li Idlibê ragihand û berpirsayetiya bûyerê ê xiste di stûyê rejima Sûriyê de û serokê wê Beşar el-Esed û got çekdarên rejimê bi 35 mûşekan heman xal ji qest armanc kiriye. Encamê de sê çekdarên artêşa Tirkiye birîndar bûne û zirarên madî jî encam dane. Her divê derbarê de Recep Tayyip Erdogan serokê Tirkiyeyê jî beriyanha ragihand bû ku Tirkiye dê bersiva êrişên çekdarên Esed li ser hêzên Tirkiye li xalên çavderiyê li wê deverê bide. Parêzgeha Idlibê beşeke ji devera kêmkirina asta şer ango devera bêçek ku di sala 2017 de di çarçoveya masaya Asîtanayê ya taybet bi çareserkirina krîza Sûriyê navbera Rûsya, Tirkiye û Îranê de hatibû encamdan. Beriyanha Tirkiye 12 xalên çavderiyê ava kirine û arman jî ew e ku çavderiya bicîkirina rêkeftinê bike. Lê ev e demeke çekdarên rejimê êrişî xalên Tirkiye dikin. Tirkiye jî niha gefên tund li rejimê dixwe.